Dema xweş be xwendekarên hêja. Em hêvî ne û di kêf û xweşiyê de bin. Em dîsa li beramberî we ne di wayîna dayîna beranşa erdnîgariyê. Ji xwe em bo re ne ji weke di hîna berdewamiya pirtûka refa amadeyî sê. Ji xwe beşa me ya Sêyem ji xwe em hatû bi dawî kirin ew jî piraniya wêna li ser taybetmendiyên heskera ji dûr bû. Yanî heskera ji dûr bi awayê taybetmendiyên awayên taybetmendiyên ê em bêjin tîrêjên yê elektromagnatîsî çawa em bêjin hevkarî hevbandor di navbera di navbera tîrêjên elektromagnatîs di navbera Qada gazê de û em bêjin nîşangeyan de ye. Ji xwe di wî awayî de derbas bû. Îro em ê di vê beşa han de em ê heskera ji dûr de berdewam bikin. Ew jî weke li ser waneyên weke peyker û hesker. Ev hesker çawa agahî wêneyan ji em bêjin nîşangeyan ji diyardeyan dikişîn çawa awêneyê wêna rêgeha wê çi mercên rêgehê ne çawa digerin. Çawa wêneyan bi vî awayî çi mercên wênegiriyê ne, ê heskera ne, durakî asta xuyakirinê û ji xwe asta xuyakirinê û şirovekirin yan jî çarekirina ya hejmarî ji agahiyan re. Wan em ê pêşî ser pey ku heskera ye. Jixwe weke tê zanîn jixwe derba de me me jixwe me digil şove kiriye ji bo ke jixwe hesker dikaribe wek bêjin em bêjin tîrêja govajî bûye em bêjin govajî bi tomar bike û Em bêjin kom bike divê li ser raşteke bicihbûyî ango neguhêr raşteke bicihbûyî bêjin bê siwarkirin li ser raşteke bicihbûyî be û hem jî dûrahiyek wêna li dûrî erdê bicih be. Ango hesker divê Hesker em bêjin ewaya Îca divê li ser wê erdê divê hesker age em bêjin çika digire divê li ser cihekî be ku pê ev ser cihekî em bêjin çê ku dûrahiyek wêna ji erdê hebe. Li gorî ev raştek Û li gorî dûrahiya wêna a wêneyên em bêjin ê em ê raştekan amûrê hestkiran çêdibin. Ango dûr bin, cihê vana dûr bin yan nêzî bin yan jî em bêjin ev hestkerê hanê em bêjin çawa bin xuyake asta xuyakirina we çi ye di vî awayî de awêneyên yên hestkeran dikevin. Ji bo em deynin mercê wêna me got vê ji bo Em bêjin hesker ji bo tomarkirin tîrêjê divê raştek hebe raştek bicîbûyî û dûrayî. Li gorî ve herduan li gorî ve herduan em armancê xwe pêk tînin. Yani vana herduan diyar dikin li gorî armancê gem dixwazin. Ango agahiyê me fire bin yan agahiyên hûr nerînî bin. Mînak em bêjin weke yên dûr bêjin dûrahî mesela dûrahî. Se dûrahiyê hin Hin alavên ku hin raştekên ku hesker ser wan e dûrî ye erdê ne. Weke em bêjin balafir ya firoke, weke firoke. Em bêjin nepox yan jî balon. Nepox hene, balon hene, firoke hene. Em bêjin peykên çêker ê herî dûr. Ji xwe em wek nêzîkbûn em li gor nêzîkbûnê deyn em ro deyn. Balon ji xwe ewana nepoxên yên zanistî ne. Em bijin firoke û peykên çêkerî. Ev ê dûr in. Evana êg piranî gelekî dûr in. Ji xwe evana ji bo çi ji bo agahiyên gelekî berfireh em li ser rawestin. Evaya yên dûr. Evana yên dûr in. Yên nêzîk yên nêzîkî erdê ji xwe evana li ser em bêjin weke li ser seqale li ser seqale em bêjin li ser mêrdewan ser bilindekan evana tên raştin ser mêrdewan seqaleyekê û hem jî bilind bilindkokan tên cîkirin. Çi mebest jê çi ye? Mebest jê çima nêzîk e? Çima em bêjin vî awayî nêzîk li ser em bêjin erebeyeke weke em bêjin bilindeke li ser heye ya balonekê yan jî em bêjin ser mêrdewanekê Ev heskera hanê ser mêrdewanekê tê bicihkirin. Ev nêzî hanê ji bo çi ye? Ji bo agahiyên hûrnerînî. Ango em dixwazin gelek ziraviyên hûrgeliyên vê herêmê agam bigirin em dixwazin nas bikin. Em naxwazin gelek agahiyên berfireh. Lê em dixwazin gelek agahên hûr darî li ser van tomar nas bikin. Jixwe ji bo ê balafiran, wexta ê ser firokan balafiran çi dikin, di vê awayî de em dixwazin agahên berfireh, herêmên berfirehtir cih dikin. Jixwe ji ê dûr jixwe yê sereke çi heye? A sereke jixwe peykên Evana ê peykên em bêjin yê li sereke peykên li ser em bêjin peykên rêgeh cihbûyî yanî peykên çêkerî evaya destşa evê ê rêbaza a ji dûr ev rêbaza a ji dûr bêtir ev jî evana tê bikaranîn. Jixwe hesker çi ye? Hesker li dora jixwe li dora em bêjin li dora sengekê ya li dora em bêjin gewdeyekê digerin. Em bêjin girêdayî maşîneyên jixwe ev hesker girêdayî maşîne yan jî em bêjin peykên çêkerî girêdayî vê ne hesker girêdayî vê ne jixwe evaya a dûr e hesker Em bêjin girêdayî van em bêjin peykên çêkerî yê dûrî erdê digerin yan jî maşîneyên ezmanî ne. Maşîneyên ezmanî hene û em bêjin peykên çêkerî yê ku agahiyan tomar dikin wê erdê re Evana di vir de di vir de hesker hene. Yani di vir de hesker hene ji vî awayî enerjiya a em bêjin va jî digire û em bêjin digire û em bêjin di tomar dike û pîvan dike û şove dike. Jixwe ev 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 peyk li dora cîhanê digerin. Jixwe weke evaya em bêjin cemsera bakur û cemsera başûr. Jixwe evaya peyk çawa digerin? Vî awayî dora erdê digerin. Xwe ev peykên bêtir di ku de tên bikaranîn, xwe bêtir di heskera ji dûr û em bêjin bêtir ev hesker di ku de tê bikaranîn, vana bêtir ji li di heskera ji dûr. Di deryavaniyê de Di deryavaniyê de di deryavaniyê de ji xwe bêjin tên bikaranîn. Ji xwe ev ev gera wêna çi çi sûdê dide? Ev gera wêna sûda a em bêjin agihên li dûhev agahiyên em bêjin bi awayekî li dûhev wêneyan rûyê erdê em bêjin digire. Ev ger. Gera a peykê çi dike? Aga em bêjin wêneyên em yan jî rû erda erdê bawirdê li pey hev em bêjin dirixumîne yan jî digire. Ji xwe hertim digere wilo. Ev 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 gera wêney a em bêjin domdar, agahiyên domdar em bêjin em bêjin dilo vî awayî dide. Ev ev peykên çêkerî em cewab dibêjin peykên rêgeha bicihbûyî. Peykên rêgeha bicihbûyî. Cewab dibêjin peykên Peykên rêgeha bicihbûyî. Peykên rêgeha bicihbûyî çi ne? Peykên rêgeha bicihbûyî ew peykên ku neguhêr yê ku derdora erdê digerin. Ya li dora gewdekekê digerin. Ji xwe ê me di vir de çi ye? Dor evaya ji xwe erd e. Evana ev jê dibêjin peykên ê bicihbûyî. Yanî li ser em bêjin li cihekî neguhêr, li cihekî yanî rêgeha wan a nayê guhertin. Yanî ne ji rêgehê cihekî dirin cihekî din. Jixwe bilindahiya wan a bilindahiya wan a bilindahiya va peykan ji erdê digê heta 36 hezar kîlometr. Jixwe piraniya peykan di heman vê astê de digerin. Yani peykên ê çêkerî yê ku ji bo zanistî be yan bo wateyê dibe, bilindahiya wana piraniya wana di vê bilindahiyê de ne. 36 hezar kîlometr jixwe ji bo leza wan leza wê ya gerê leza wê gerê û leza erdê ya ya li dora xwe digere heman in. Yani leza erdê çi qeyse ye, leza vê jî bi vî awayî hevseng in. Leza leza wê leza wan ava peykan leza peykan û ya erdê heman in yani hevseng in wek hev in. Ev çi sûdê dide? Çawa dibe? Ana peyk ji bakur ber bi başûr vedigere. Cîhan ji rojava ber bi rojhilat vedigere. Cîhan bi rojhilat ber bi ne hev ne ne hevsengî hevkêşê wê ye lê berevajî wê yanî em bêjin pê re em bêjin pê re wekî dibêjin em bêjin digê hev. Ev gerhanê gerhan wilo ye gerhan. Çawa bike? Em bêjin ev peykehan geriya wê li vir li vir wê herêmekê wê vir herêmekê vê herêma han wê bigere wê vê herêmê hêdî hêdî vê herêmê han bi vî ev kemera hanê wê bigire. Pey kuro dire wê vê kemerê gişî wê bigire. Evaya evaya wêneya vê girt. Agî komkirin. Ana çawa çê dibe? Gava ew geriya, evaya geriya çawa dibe? Zîvranda wê vir dire. Yani ev herêma hanê ne weke bi awayekî rast gişî digire. Wilo peyk ji ber ev ev digere, wê ji vir wê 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 çî golo zî bizîvire, wê bike. Ji bo lo herêm herêm tê guhertin li gorî gera erdê. Gera erdê digere pek jî pêr dimeşe. Ango erd digere ev hev herêm hêdî hêdî vir dire. Yani hewlo em bêjin kemer hewlo dibe. Ev awêne ji xwe dihêle hêdî hêdî ji xwe xwe digere evaya em bêjin vê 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 ke berê girt xwe digve digere erd digere cîkî din di dubareya wêna de em bêjin di demek di de wê kemberekê din bigire. Wexta ke vegere ser kemberekê din û hawlo wê vî awayê sûda wê çi ye? Ev gera hanê ev gera hanê em bêjin sûd encam ya sûd erdê gişî erd bi tevahî em bêjin tê wênekirin, tê nêgarkirin. Bi vî awayî hemû em bêjin tê tê nîgarkirin. Taybetmendiyê pêva pêkan çi ne? Ana me ev taybetmendî ji xwe me di vir de şirove gir. Ev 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 taybetmendî han ji xwe taybetmendî taybetmendiyê me ê sereke hene. Em bêjin rêgeha wêna rêgeha a pêkê a tê digere û em bêjin ev kembera ku digire. Taybetmendiyê wênê sereke çi ne? Rêgeh rêgeha gera wê û ev kember em karin bêjin yan jî herêm yan jî karin dikin dikin em bikin perçe em bêjin Em li cem we di pirtûkê danîne, em danî em dê danî danî swat xwe ew jî bi latînî danîne, em karin bikijin kember yan jî herêm ya perçe ji xwe. Ji xwe di cem we de em bêjin danîne swat. Di vî awayî de ev her tu taybetmendiyê wê ne. Rêgeh çi girêdayî ye? Rêgeh çi mercên rêgehê ne? Yani rêgeh rêgeha han kengî wê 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 dûr be kengî nêzîk be. Wê rêgeh çaw ji xwe awêneya rêgehê ji xwe karîgerên sereke yê bandorê li vê dike ji xwe çi bilindwahî û aliya gerê. Yani bilindbûna a em li gor armanca xwe li gorî armancê rêgeh li gorî Armanc Armanca me ya go em ji bo wêna van wêneya em ê bigirin yan peykê dişînin zanistî ne em bêjin di awayê akademîk de di awayê leşkerî de di awayê em bêjin ragihandinê de ye di awayê gerînê de ye Minê armanca vê pêkê bi xwe çi ye hesker ji bo çi ye ew wêneya digire jî ji bo çi ye li gorî armancê me bi di tişta girêdaye bilindahiya wêna û alî aliyê gerê çawa yani bilindahî çi diyar dike karîbûna ya em bêjin asta xuyakirina heskerê heye Êca gava bilindahiyê dey ne li gorî wê nabe, wê ne zelal nayê, agahî bi zelal nayê. Divê bilindahî li gorî karîbûna a vê heskerê be. Divê karîbûna wê heskerê. Karîbûna heskerê li gor bilindahiyê ji xwe em dikarin ji xwe wê wê di wî awayî de em bêjin jimar bikin yan jî bihesibînin ji xwe ew jî di qiraşa di navbera em bêjin herêmê û wêna çêdibe asta xuyakirina asta xuyakirinê ji xwe di wêneyên bê de em ê di vir de em ê diyar bikin. Em bên wek dibêjin perçe yan jî herêm yan jî kemer Ev perçe mebesta me jî ew kembera go tê tomarkirin. Ew kembera go go tê tomarkirin ya yek carî. Ku tê girtin yanî wêneya tê girtin çawa pêk digire? Pêk ana bêjin ji bakur ber başûr ve digere. Erd jî digere wê vaya çav be wê vergeh bigê başûr wê berevaj bike carê wê wilo bê. Ana di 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 dawî de wê çav be wêneya a em bêjin a kemberan. Ana peyk wê wilo bigere wê peyk vir bigere wê çav bike wê vê kemberekê wa vî awayî wê bigire. Di vegerê de wê çawa bigire wê di vegerê de wilo bigire. Ana ên bakur bir başûr ve wilo bên girtin, ên em bêjin vedigerin wilo bên girtin. Vî awayî wêne tên girtin. Em dibîn bê piraniya wana ku çêdibe, piraniya dubarekirina girtina wêna di her du cemseran de çêdibe. Yanî bêtir da hûrnerînî yan agahiya di vir de çêdibe. Ji ber nêzî hevdu ji ber di vir de di her du cemseran de peyker çi dike digê hev. Yanî wêne li vir diger her her nîv gogê çawa dike dubarekirin çêdibe. Ji bo lo bêtir vir tê girtin di nîv qatbirê de yan di cêrê gehî de bêtir em bêjin dubarekirin vî awayî di wê astê de çênabe. Ji xwe bi vî awayî di bi vî awayî di hemû erd tê em bêjin wek dibêjin agahiyê wêna tên bidestxistin û tê em bêjin wek dibêjin tê swêneyê wêna tên girtin. Evaya wek dibêjin waneya me li ser em bêjin li ser çawa em bêjin peyk yan jî hesker vî awayî li wê erdê agahî ya kom dikin yan jî tomar dikin. Ji xwe wek pirsên nirxandinê taybetiyên peykên çêker Bide xuyakirin me got taybetmendiyê wê na rêgeh e, ew rêgeha a riya got tê re tê re dimeşe, ji xwe me diyar kir û ew em bêjin kembera got ew herêma got digire. Evana ji xwe me got mercên wê jî me diyar kirin, evana bi piranî taybetmendiyê wê ne. Heskerên got li ser wê erdê têne bicihkirin ji bo çi tên bikaranîn? Ev hesker me got heskerên got li ser wê erdê yê nêzîk. Ji bo me got ji xwe ji bo weke piranî ji bo heskera ji dûr, ji bo deryavaniyê em bêjin bêtir tê bikaranîn. Ê nêzîk hene, ê nêzîk ji bo agahiyên em bêjin hunerînî û ê dûr ji bo agahiyên pir wek em bêjin peykên çêkerî yan jî balafiran. Vî awayî em digihên dawiya waneya xwe bîn xêr xweşiyê.